Serokê Rêveberiya Operasyonên ya Desteya Erkanên Rûsyê Sergî Rodîskî got ku agiribesta mirovî ya bajarê Helebê li Sûriyê ji bo dema sê demjimêran hat dirêjkirin û tekez kir ku ew yek bi armanca vekirina rê ye ji bo derketina birîndar û sivîlan ji texên rojhilatî Helebê yên dorpêçkirî yên dibin kontrola opozisyona Sûriyê de. Hat zanîn ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin di dawiya lûtkeya Rûsî, Ferensî, Almanî ya ku çarşembê êvarî li Berlînê hatibû li darxistin ku welatê wî yê ku piştevaniya Esed dike amade ye ji dirêjkirina dema rawestana êrişên xwe yên asmanî li ser rojhilatê Helebê. Ragihandina bi ser rejîma Esed pêştir ragihandibû ku agirbesta ku biryara sê rojan berdewam be ku rojane 8 demjimêran bidûme ket warê cêbcêkirinê. Ew jî ji bo rêdan bi çekdarên ku ji rojhilatê Helebê yê dorpêçkirî derkevin, ew jî di çarçoveya planekê ji bo handana wan grûpên bi ser opozisyonê ve kovekşin. Ragihandina bi ser rejîma Esed ve her wiha ragihandibû ku çekdarên bi ser rejîmê ve vekirina du korîdoran li devverên destnîşankirî Lêbostanilqesir nêzîkî Riya Castello li bakurê Helebê vekirine û pasên bi rengê kesik li wê deverê ji bo vekwestina welatî û birîndar û çekdarên ku ji wê deverê wê derkevin bi dawî kirine. Berî demek kêm ji derbasbûna agirbesta yekalî li Helebê di warê cêbcêkirinê sibeha îro Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku yek ji mihwerên kodeverên opozisyonê û çekdarên rejîmê raserî bombebaran û gulebaranê hatiye û jêderên ragihandkarî bihîstina dengê gulebaranê li dergehê Bostanilqesir ragihandin û zanyarî derbarê armanckirina wê deverê bi topek mûşekî û gulebarana segvanan hene. Hêjayî gotinê ye ku ew bombebaran û gulebaran di navbera taxên rojhilat yên dibin kontrola opozisyonê de û deverên koçekdarên Esed û milîsên biyanî yên bi ser ve yên girêdayî Îranê rû didin. Ew jî piştî demeke Kurd ji ragihandina Şamê ji destpêkirina agirbesta demkî li bajarê Helebê. Şêrîn Kîlo Ark